Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillahî rabbil alemîn. Wesselatu wesselamu ala rasulina Muhammedul emîn. Seyyidul murselîn ve îmamul muttaqîn ve ala alihî ve eshabihî ecmaîn. Hemd ji Rebbê alemê re, selat û selam li ser pêxemberê wî ji alemê re bûyî rehmet, Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selatû we selam re. Selama Xweda Ezze ve Celle li ser we temaşevanên hêja re bê, rehma Rebbê alemê li ser mirî we temaşevanên hêja gişkiya re hemiya re bê înşellah. Gelê misilmana Remezana we pîroz dikim, rojiya we Remezanê pîroz bê, mibarek bê. Xweda Ezze ve Celle rizqê me giya bi rojiya Remezanê bike înşellah. Hûn zanin beriya rojiya Remezanê çend rojê ku beriya rojiya Remezan ji me re bûyê mîvan, min li ser Facebookê min bi we re projeke xwe parve kir. Di wê projeyê de min got ku înşellah em di nava sir rûyî rojiya Remezanê de em dikê behsa heyata Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem bikin. Yanî jiyana Pêxemberê Xweda ji bine heya sêrê înşellah Xweda Ezze we Celle nefes bidê min ez dixwazim bi we re pare vekim. Em dikê behsa heyatê Pêxemberê Xwedê bikin. Rojiya Remezanê win zanin li mizgefta li camiya terewîh hatine yasaxkirin. Kes nikanê herê li camiya terewîha bikê. Werin madem terewîh li camiya tune ne, pirrek misilmanê me jî li malê xwe jî nikan nimiyê terewîha eda bikin. Hezretî Umer Xwedê jê razî bî înşellah li dewra Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem de nimêja terewîh li camiyê nedihate edakirin. Pêxemberê me pê îman kirî li mala xwe bi serê xwe bi tenê nimiya xwe yê terewûha eda dikir. Kîtabê me diwêjin car cara pêxemberê Xwedê heyşt rekat, car cara danze rekat, car cara 20 rekat nimêja terewûh li mala xwe eda dikir. Resûlê Ekrem wefat kir, piştê wefata Pêxemberê Xwedê Hezretî Ebû Bekîr hate ser xîlafetê, du sal nîva ser xîlafetê ma, Hezretî Ebû Bekîr wefat kir, Hezretî Umer bû xelîfê misilmana. Hezretî Umer nihêrî gu nimiya terewîh tê bîrkirine. Yanî kes li malê xwe nimiyê terewîh hêdî nakiye. Yanî ew sunneta Pêxemberê Xwedê ji ortê radibêye. Resûlê Ekrem jî di hedîseke xwe de dibêjê ku, Kî sunneteke min e hatî vendakirin, sunneteke min e dikê werê vendakirin. Ku rakê ser niga wê sunnetê hişyar bikê, wê sunnetê wûnê aqlê alemê, wûnê nav mejiyê misilmana kê, yanî ew sunneta di nav heyatê misilmana ku kesk biwêse, Ew kesê sunneta min kes kirî, ew kesê sunneta min rakirî ser niga, ji wî re sewabê sed şehîdî heye. Hezretî Umer jî Xwedê jê re jî bê, semedê guva sunnetê pêxemberê Xwedê ye mezin, yanî çîçeka mihê Remezanê, yanî gula mihê Remezanê, yanî em diwên Remezan, piştê Remezanê terewîh tê bîrê me. Got çito em rojiyê digirin, got Remezanê de em zanin îbadeta tewre mezin girtina rojiyê se, Em zanin ku di Remezanê de îbadeteke xweş, îbadeteke şebaw jî nimêja terewîh e. Ha li binêrin a mesela ava sala dudiyayê li camiyê me nimiyê terewîh nêkirine. Ku heger du salê din, sê salê din jî ku li camiya terewîh nêkirin, belkî jî li memleketî me terewîh werê rakirin. Li pirrek memleketê misilmanan jî zaten a niha vê gavê nimêja terewîh nayê edakirin. Hezretî Umer ku vê kêmasiyê, ku vê qusûrê dibînê, Kom dike alimê misilmana sehabiyê mezin di wê werin bira va sunnetê Resûlê Ekrem ji bîr newê, ji bo wikê em bikine 20 rekat, di 20 rekata de em îtifaq bikin û va 20 rekatana em li mizgeftê, li camiyê, li pişt melakê em eda bikin. Yanî va nimêjê terewîhe ku em li camiya dikin sunneta Hezretî Umer e. Yanî ne sunneta Pêxemberê Xwedê ye. Sunneta Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem Li mal tenê bi serî xwe ya jî teve zarokê xwe ya heyşt rekat ya danze rekat ya 20 rekat nimêja terewîh eda kirine. Sunneta Pêxemberê Xwedê ser serê me û ser çavê me yê. Înşellah em ê li mal nimêja xwe yê terewîh bikin. Bi nimêjê terewîha înşellah em ê rojiyê xwe bilind bikin, rojiyê xwe xweş bikine. Temaşevanên hêja, em dikê behsa Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem bikine. Pekî em dikê ji kê derê de dest pê bikin? Berî ku Pêxemberê Xwedê werê ser rûyê dunyê, yanî Resûlê Ekrem hîn teşrîfe rûyê dunyê nekiriye, ez dikê we bime bajarê Mekkê, we ji wê toplimê re, we ji wê cemaetê re, we ji însanê wî zemanî re, yanî ji dewra cehaletê re we bikime mîvan. Di wê gavê, di wê çaxê de ez dikê dest pê bikim, înşellah heya dawiyê jî em dikê vî îşî rê de bimeşînin. Pekî li bajarê Mekkê qebîleke çito heye, toplumeke çito heye? Yanî berî ku ez hema li bajarê Mekkê ji we re qale yapiyê wê toplumê bikim, ez ji we re ji Mewlûda me yê Şerîf hema du sê pelga bixwînim, bira win zanibin ku Hezretî Adem şûnva çi hatiye serê însanayê, berî ku Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem Werê ser rûyê dunyê însana çi kiriye, çi waqîe, çi olay li ser dunyê de hatine. Ez hema va çend beytana bi we re pare vekim, înşallah Xuda Ezze we Celle bi me fehmkirin bidê. Wanî dibêje di Mewlûdê Şerîf de Mele Mistefayê Ezdarî Xwedê jê razî bê, dibê, Adem û Hewwa şiyandin ser cîhan, lewra cîhan bû mekanê îmtihan. Ew gelek zêde gelek lew bûn hezîn, pir girîn ew roj û şev ew her girîn. Sal û meh borîn ku ew hatin cîhan, hesreta cennetê man lê her zeman. Piştê wê xweşî û rehetiya cennetê, ew li dunyê ketne tade û eziyetê. Bê ked û xwendin li dunyê naye nan, ew nivêsandî Xweda beriya zeman. Germ û havîn hem zivistan û seqem, birçî bûn tîbûn nexaşî yû elem. Rengê dunyê her ewê di her wext û an, lew newarê bê zewalê ew mekan. Roj bi roj pir bûn benî Adem yeqîn, wan teva kiri taeta Rabbê muîn. Zarvê Adem nêv êvînê de dijîn, lê bi dest dijmintiya wan kir leîn. Dev ji Qabîl ber neda kîn xiste dil, ta ku Qabîl xûn rijand û kir qetil. Xûn rijî erdê go Habîl bû şehîd, ket ser erdê fîtnekê gelkê şedîd. Hê ji ew roj zarvê Adem bûn di şeq. Destê qabil batil e ji destê di heq. Nav heq û batil timû bû herb û ceng ta heta îro ji çîrokê dereng. Gelkê însana ji bîr kir heq Xuda lew ji pend û şîretê wê bûn cuda. Çûne secdê ew ji boyê taxûta bûne ebdê zalim û mîr û pûta. Hin ji boy Fîrewn û Şeddad xay cirûm, hin ji boy Nemrûdê Babîl kar zilûm. Lê ji bo însan ji xew tevi bin şiyar, pir nebî hatin şiyandin bêjimar. Her yekî ji wan rast û dirust û mîhriban, hem dilovan û cesûr û qehreman. Ew li ber zordestê zalim her zeman, bûne hêvî ya feqîr û bêriyan. Roj û şev teblîx kirin pêxembera, dîtin eziyet lê ji qewmê kafira. Qewmê baxî, qewmê kafir bûn helaq, her yekê hat ser wan afat û bela. Hin bi hin ji wan bahoz û hin ji wan tofan ûn hin bi deng, hin di behran, hin bi êşan, hin bi ceng. Ka Semûd û Tubbe û Ad û Îrem, Kanî beldê zêde rind û muhteşem. Kanî Medyen, kanî Eykê, ka Ubar, kanî îqlimê cîhan girên xedar. Mislê van bê hed wel qewm û welat, yek bi yek ew bûn helaq, çûn bê felat. Xêr be hê wan man ji bo yê îbretê, enbiyalê man bi yada rehmetê. Pir selam ser enbiyayê muhterem, Adem û Nuh, Îbrahîmê xaykerem, hem Suleyman, Şîs û Dawûdê hedîd, Yûnus û Yûsuf û Yehyayê şehîd. Hem Îsa, Îdrîs û Mûsayê kelîm, hem li Îshaq û Îsmaîlê helîm, Lût û Eyûb, hem li Ye'qûbê sebûr, Zekeriya û Elyesê Zulkîfl nûr. Hem Şueyb û Harûn û Îlyas û Hûd, hem selam ser Salihê qewmê Semûd, hem li wek vana selam ser cumleya her resûl û bi hezaran enbiya, xaseten ser fexrê alem Mustefa, merhem û dermanê derdan û cefa. Gelê misilmana di vê derê de yanî di vê mewlûdê de me xwend, Xweda Ezze ve Celle Hezretî Adem şande ser rûyê dinyê. Di ewlad dane Hezretî Adem, yek ji wan Qabîl e yek ji wan Habîl. Ha Qabîl Habîl şehîd kir, li ser rûyê dinyê xûn rijiya. Xweda Ezze ve Celle pir pêxember ji însana re şandin semedê ku însan hişyar bûn, Rebbê alemê pêxember şiyandin, wa pêxemberana însan hişyar kirin, hinek însan bi gotinê pêxembera hişyar bûn, bûne misilman, bûne rêwî riya cennetê, hinek însana jî guhê xwe neda pêxembera, ji pêxembera re dijminlixi kirin. Piştê pêxembera însana ji xwe re pût çêkirin, însana ji Nemrûda re, ji Fîreûna re ebdilixi kirin, Xwedê xwe ji bîr kirin. Xweda Ezze ve Celle dawiyê dikê pêxemberekî ji însana re bişînê. Însan tev ketine nava tarîbûnê ye, ew pêxemberê Xatemennebiyîn Muhammed eleyhîsselatu wesselam e. Selama Xwedê li ser wî pêxemberî be înşellah. Em jî dikê qala heyata pêxemberê xwe Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bikin. Em bi bajarê Mekkê va dinêrin, li bajarê Mekkê nêzîke 10,000 însan lê dijî. Yanî 10,000 nifûsê bajarê Mekkê heye. Em qala dewra ceharetê dikin, behsa dewra cehaletê dikin, em ji heyatên wan ve em ji heyatên wan re diwine mîvan. Bi rastî li wê derê ma tu cehaleteke mezin heye? Na. Aslında mesele li der dorê bajarê Mekkê pir dewletê mezin hene, Mekke ji wa dewletana pir reka jî çêtir e, pir reka jî baştir e. Ew dewletana ma mesela ji wan yek Îran e, ji wan yek Bîzans e, ji wan yek mesele Misirê Muqewqis e, Misir e, ji wan yek Yêmen e, ji wan yek Hebeşîstan e. Pênc dewletê mezin li dora bajarê Mekkê hene, ama durumê bajarê Mekkê ji ê wa dewletana giya xweştir e. Yanî heq, hiqûq, edaletê li bajarê Mekkê hîn ji ê wan dewletana hinekî din pêşdatir e. Ama dîsa jî Mekke di tarîbûnê de ye, yanî ku çiqasî ji ê wa dewletana çêtir bêse jî, Xweda Ezze ve Celle ji wî ehlaqî wan ney razî ye, li bajarê Mekkê ehlaqsiziyeke mezin hey, dewra cehaletê, cahîliyeke mezin, tarîbûneke mezin hey, ji bo vê jî Xweda Ezze ve Celle pêxemberê xwe Muhammed aleyhî selam dikê ji wan re bişîne ye. Em li bajarê Mekkê va dinêrin, mesele pirek însan xandiniyê zanin, yanî gî ne cahîl in. Ebû Cehîl, em behsa Ebû Cehîl dikin. Ma Ebû Cehîl însanekî cahîl e? Ebû Cehîl hem xandinê zanê hem yaziyê zanê. Li bajarê Mekkê di nav 10,000 însan de 17 însan hem yaziyê zanin hem xandinê zanin. Ebû Cehîl ji wa 17 însana yek e. Yanî hem xwendekar e hem nivêskar e. Yanî him xwendiniyê zanê him yaziyê zanê. Pekî çira navê xwe Ebû Cehîl e? Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem navê wî kiriye Ebû Cehîl e. Navê xwe rastî Emrê kurê Hîşam e. Emrê kurê Hîşam ne însanekî cahîl e, însanekî xwendekar e, însanekî zana ye, ama li qerşî heqîqatê, li hember heqîqetê însanekî cahîl e diye. Yanî hember heqîqetê guhê xwe girtine, heqîqet bi çavê xwe diye ama bi qelbê xwe nediye diye, Resûlê Ekrem ji Emrê kurê Hîşam re gotiye ku tu çiqasî xwendekar bî, tu çiqasî nivêskar bî, tu însanekî cahîl î. Yanî xwendini mera na mera ji cehaletê xelas nake. Win lê dinêrin mesele li pêş navî wan profesor yazi dike, doçent yazi dike, yanî bîlim adam in e, bîlim însan in e, fîlozof in, ama Xwedê û pêxemberê Xwedê nas nakin. Di nazarê Quranê de ewanayê cahîl in, di nazarê pêxemberê me Muhammed aleyhîsselam ewana însanê cahîl in. Ji bo wê jî Resûlê Ekrem ji Emrê kurê Hîşam re gotiye ku tu Ebû Cehîlî tu bavê cehaletî. Li bajarê Mekkê yanî însan gîn ney cahîl in. Yanî ku em dibêjin ku dewra cehaletê, dewra tarîbûnê yanî em wî zemanî pir xeraw dikin, erê ew zemana eynî xeraw e, eynî fî'lê wa însanayê pire xeraw jî hene, ama pir fî'lê wa însanayê şebaw jî hene. Mesela ewana mal û meriyê xwe pir xudanlixiyê lê dikin. Mesela birayê birayî xwe. Mesela bi dijminî xwe re dijminlixiyê dike. Yanî piş qewmî xwe digire, piş birayê xwe digire. Yanî edaletek li cem wan jî hey, hiqûqek li cem wan jî hey. Ku çiqasa kêmasî, qusûr, ku çiqasa nerindî jî tê hene, ama dîsa jî yek ehlaqê wan hene mesele ji însanê vê dewrê çêtir in. Ehlaqê xwe yê wer jî hene. Mesele Xilful Fudûl diye li wê derê cemaateke. Xilful Fudûl kî ne? Mesele dibêjin ku em dikê xêrê de werne arekê ye. Em dikê destî xwe dirêje yêtîma kin, feqîra kin, sêwîya kin, belengaza kin, bêçara kin. Em dikê destî wan bîrin. Ku heqsizlixi li kê hate kirin, em dikê li ba wan bisekinin. Yanî ehlaqekî xwe yî wanî jî heye. Îxanetê ji hevdu re nakin. Ama pir ehlaqê wan e neyê xweşî hene. Yanî me çend ehlaqê wan e xweş gotin, ama ehlaqê wan e neyê xweş, ehlaqê wan e pîs ji ehlaqê wan e xweş zêdetir in. Ewana çi ne? Mesela li bajarê Mekkê hinek însan bi destî xwe zariyê xwe dikine binî axê, binî heriyê. Bi destî xwe zariyê xwe dikine binî heriyê. Pekî ma ew însanê li wê derê ma gî zariyê xwe destî xwe dikine binî heriyê? Na, gî destî xwe zariyê xwe nakine binî heriyê. Di nav wan de hinek hene mesele, em bêjin soyî xwe, sopî xwe, esaletê xwe, pereyî xwe yê kêm in, yanî soyî xwe yî di jêr de ye, însanê feqîr in, yanî çolik in, yanî kole ne, yanî ji kesî re nawin, ewana zariyê qîz eyb diwûnin, ewana qîza destê xwe dikine binê heriyê. Yoxsa her kes qîzê xwe bi destê xwe nake binê heriyê. Mesela qala Hezretî Umer dikin, diwên Hezretî Umer jî keça xwe bi destê xwe kiriye binê heriyê, tiştekî werga jî tune. Hezretî Umer tu qîzê xwe bi destê xwe nekirine binê heriyê. Zaten berî ku werê ser Îslamê qîzeke Hezretî Umer hey, navî wê jî Hezretî Hafsay, dikê ji Pêxemberê Xwedê re bûyê pîrek e. Yanî li bajarê Mekkê hinek însan keçikê xwe bi destê xwe teslîme binê heriyê dikin, saxî dikine binê heriyê. Ehlaqekî wanî jî di nav wan de heye. Mesele li nav wan de ehlaqekî ney xweş heye. Ew ehlaqa çi ye? Mesele ewana muşrîk in, ehlaqekî pîs yanî dînekî pîs. Erê diwêjin em Xwedê nas dikin, erê Xwedê heye, ê baranê dibarîney Xwedê ye, Ê ji me re erdê zêrzewatê derdixeyî, ji me re çandiniyê derdixeyî, zîraatê, zêviyê derdixeyî Xwedê ye, ama va pûtana jî di arê me û Xwedê de aracin e. Yanî va pûtana jî me nêzîke Xwedê dikin. Yanî ehlaqekî wan, dînekî wan î wergayî neyî xweşî, pîs jî heye. Yanî ehlaqê wan e pîs, hîne pir in. Mesele zulmê li însana dikin, heqaretê li însana dikin. Li cem wan qedr û qîmeta jina tune. Yanî jin li cem wan eynolê perekê xerc ke biqedîne, qîmetê nadine jina. Li bajarê Mekkê pir ehlaqsizlixiyên mezin hene, ketine nav tarîbûneke mezin e. Xweda Ezze we Celle ji wê toplumê ehlaqsiz re dikê pêxemberekî bişînê. Hûn dikê nabêjin ku mesele Seyda te ji me re qala Mekkê kir te got ku mesele Bajarê Mekkê ji Bîzansê, ji Îranê, ji Yêmenê, Hebeşîstanê, ji Misirê hîn çêtir e. Yanî durimê wan hîne xweştir e. Pekî Xweda Ezze we Celle çira Pêxember eleyhî selam neşande Îranê, çira neşande Bîzansê, çira neşande Misirê, çira şande bajarê Mekkê? Yanî bajarê Mekkê zaten mirovatî, însanlixi li wê derê kesk bîye, va yek, a dudiya bajarê Mekkê merkeza tîcaretê ye. Yanî li wê derê zaten Ke'be hey, ji bo Ke'bê li çar aliyê dinyê însan têne Ke'bê hec dikin, Ke'bê tewaf dikin, qîmetekê didine Ke'bê, semede Ke'bê, yanî Mekke orta dinyê ye û zaten dibêjin ku Batnul Erdî, yanî Batnul Erd, Yanî nîvê dinyê, yanî navika dinyê, yanî zikê dinyê ye. Yanî Mekke di ortê dinyê de ye. Mesela Efrîqa, Entartîka, Emerîka, Ewropa vana gî mesela nêzîke bajarê Mekkê ne. Mekke di ortê va bajarana gîya de ye. Va jî sebebek e, Mekke orta dinyê ye, li Mekkê Ke'be heye, sebebeke din li Mekkê tîcareteke mezin heye. Yanî salê carekê li her çar aliyê dinyê însan tên li bajarê Mekkê kom diwin demê hec li wê derê vêca ticaretê dikin. Yanî panayîrê mezin hene Uqaz heye, Mecaz Zulmecaz heye. Yanî li wê derê panayîrê mezin têne avakirin ji her çar aliyê dinyê ticar têne bajarê Mekkê li wê derê ticaretê dikin. Resûlê Ekrem jî li wê ticaretê li wê derê li wê çarşiyê Qale Îslamê dike, di salekê de du sala de Îslam li çar aliyê dinyê bi ticara bela dibe. Yanî bi serê zimanê ticara, bi serê tîcaretê wa ticarana. Îslam li dinyê gî bela dibe. Yanî salê Îslamê ye siftih, Bîzan jî dibîsê, Misir jî dibîsê, Îran jî dibîsê, li bajarê Mekkê yêtîmê Ebdulmutalîb, kurê Ebdullah Muhammed aleyhî selam de'wa pêxemberlixiyê dikiye, dibêje ku ez pêxember im. Li bajarê Mekkê durumeke wanî heye. Pekî em bi bajarê Mekkê ve dinêrin, ma bajarê Mekkê gî ereb in? Na, gî ne ereb in. Alimê me Xwedê jê razî bin, ez wê jî bi we re pare vekim, kirine du parçe. Yanî ew însanê li bajarê Mekkê ya şemîş diwin di kirine du parçe, yanî ereb kirine du parçe. Gotine ku ereb baîde, yanî erew bûne ama soyê xwe xelas bûne. Yanî berê erew bûne ama soyê xwe xelas bûye. Mesela Ad, Semûd, mesele Medyen, vana berê gê erew bûn ama Xweda Ezze we Celle vana helaq kirin, soy sopê van li dinyê qediya. Em werne li ser erebê bajarê Mekkê, li wê derê jî Erabi Baqiye heye. Yanî hinek saf ereb in, Erabi Baqiye yanî du çêşîd ereb hene, ji wana hinek Erabi Arîbe, Erebê Arîbe yanî Arîbe mena xwe vana saf ereb in. Yanî saf ereb kurê ereban e. Li bajarê Mekkê hinek qewm jî hene, hinek eşîr jî hene. Ji wan re jî em dibêjin ku Erebi Mustaarîbe. Erebi Mustaarîbe ne saf ereb in. Yanî soyî wan, sopî wan, irqî wan, rengî wan, zimanî wan zimanekî din e, irqekî din e, ama hatine li bajarê Mekkê di nav wa erebê arîbe de, di nav wa erebê saf de mane yaşemîş bûne, ewana jî zeman le bûne ereb e. Mesele û ji wa qewmana kîjan qewma hey? Mesele ji qewmekî mezin Selaman hey, Hemeysa hey, Yesa hey, Uded hey, yanî Ednan hey. Li wê derê de werga dewam dike. Yanî li bajarê Mekkê du çêşîdê ereba hene. Ji hineka re em dibêjin ku erebi arîbe yanî ê saf ereb. Ji hineka re jî em dibêjin ku erebi mustaarîbe. Erebi arîbe erebê saf in, erebê mustaarîbe jî ê paşê bûnê ereb e. Îşte Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem ne erebi arîbe ye. Yanî ne erebekî saf e. Pêxemberê me pê îman kirî ereb mustaarîbe yanî paşê dikê bi wê erebe yanî irqê xwe ne erebe paşê dikê bi wê ereb alimê me yê nesebê Xwedê jê razî bin êjmartine 21 bavê Resûlê Ekrem heya kalikê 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 bapîrê pêxemberê Xwedê Ednên çûne 21 bavê pêxemberê Xwedê alimê me êjmartine Paşê jî Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem digeyînê kalikê xwe yî mezin Hezretî Îbrahîm aleyhî selam. Yanî li vê derê vê dawê mekin, mewêjin yew Seyda îşte te got ku pêxemberê me Muhammed aleyhî selam ne erebi arîbe yanî ne erebê saf erebe te got ku erebê mustaarîbe yanî paşê bîye erebe demekî berê irqekî xwe hewîye paşê hatiye bajarê Mekkê bav û kalê xwe hatine ew jî li wê derê bûne erebe. Şobe irqî pêxemberê me mekevin. Mewêjin madem kalikê pêxemberê Xwedê Hezretî Îbrahîm eleyhî selam e, Îbrahîm hatiye Herranê ye, li Herranê Îbrahîm hîcret kiriye çiye Misirê ye, ji Misirê re meşiyayê hatiye Filîstîn El Xelîlê ye, li wê derê Hezretî Îbrahîm eleyhî selam zemanekî mayê, li Misirê Hezretî Xacer diya misilmana hediye Hezretî Îbrahîm kirine mulûkê Misirê, Hezretî Îbrahîm bi Xacerê re dizewicê, Xacer û Îsmaîlê da tînê bajarê Mekkê, li wê derê av tune, keskayî tune, paşê Hezretî Îbrahîm darê welatekî din, paşê dikê dîsa werê bajarê Mekkê ye. Yanî mewêjin Hezretî Îbrahîm li bajarê Urfê ye, ê Hezretî Îbrahîm ya kurmanc e, ya ereb e, ya Hezretî Îbrahîm tirk e, na, Hezretî Îbrahîm li bajarê Urfê natiye duniyê gu. Hezretî Îbrahîm li Îraqê hatiye rûy duniyê. Yanî li Îraqê em dibêjin ku bajarê Ur, Li Ur şehriyê, li bajarê Ur Hezretî Îbrahîm hatiye ser rûyê duniyê, paşê hatiye Herranê, li Herranê bi Nemrûd re mucadeleke mezin kiriye. Paşê Hezretî Îbrahîm dikê herê Misirê, Misirê re derbase Filîstîn El Xelîlê wê, paşê jî Hezretî Îbrahîm dikê herê Mekkê, Xacer û Îsmaîlê dikê li Mekkê biterikîne. Yanî şope irqî pêxemberê Xwedê mekevin. Yanî bira kêfî we xweş newê. Min got ya pêxemberê Xwedê ne ereb e. Hineke na derkevin bê temam îşte. Seyda got ku pêxemberê me ne ereb e. Paşê Resûlê Ekrem bîye ereb e. Ê kalikê xwe Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam li bajarê Urfê ye, Urfalî ye. O zaman Nemrû jî nemir e dibêje ku ez namirim. O zaman Îbrahîm eleyhîsselam kurmanc e, pêxemberê Xwedê jî kurmanc e. Ez ji we re vê nabêjim kurmanc e, ne kurmanc e, ereb e, ne ereb e, na. Wê ancax Xwedê zanê irqê xwe çi ye, ama ez ji we re vê dibêjim e, şope irqa me kevin ya, ew pêxemberê me pê îman kirî ma irq nekire bi nigê xwe, ma nego kî irqçilixiyê bikê se ew ney ji ummetê min e, yanî tu dikê kurmanclixiyê çi bikî, tu dikê tirklixiyê çi bikî, yanî derdikevê diwê ne mutlu mesele ez tirk im, ne mutlu ez kurmanc im, yaw na yaw ne mutlu çi ye? Got tu misilman î se ne mutlu, ama hegerê tu bêjî ne mutlu ez tirk im, ne mutlu ez kurmanc im, na, yanî bi vê kêfxweş mebe. Pir kurmanc hene dawiyê wan cehennem e, pir tirk hene dawiyê wan cehennem e. Heger ku em dikê kêfxweş biwin, serbilind biwin, rûspî biwin, bira em bi îslamê xwe kêfxweş biwin, bira em serî xwe bi misilmanlixî xwe bilind bikin. Elhamdulîllah em misilman in, ma va şerefa ne bes e me, em şope irqa ketine. Em şope kurmanclixiyê, şope tirkçilixiyê, şope erebçilixiyê ketine na, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem de'wa xwe yê mezin, cîhada xwe yê mezin bi irqa re kir, irqçilixî kire bin nigê xwe, irqçilixiyê go mekin, yanî go edetê xwe yê cehaletê teqîw mekin, cehaletê têkine bin nigê xwe, irqçilixiyê têkine bin nigê xwe. Cara cara yek sehabiya yek xetê dewra cehaletê ku kirine se, Pêxemberê Xwedê wana îqaz dike, dibêje ku hîn bîna cehaletê ji we tê ye, vê hereketê mekin, mesela Ebû Zer El-Xifarî ji wana yek e. Ew û Bîlal Hebeşî rokê minaqaşekê dikin, xulqî Ebû Zer El-Xifarî teng dibe, di Bîlal Hebeşî de diqeherê dibê ya Îbnê Eswed, dibê ey kurê jina reş, ey kurê jina reş. Ey kurê jina reş ku werga dibêjê se, Bîlal Hebeşî dilê xwe dişkê yanî bi reşî wî heqaret kiriye. Tê va Pêxemberê Xwedê, Ya Resûlallah hal û mesele vayê, min û Ebû Zer el-Xifarî minaqaşe kir, Ebû Zer dilê min şikênas ya Resûlallah ji min re got ku tu kurê jina reş î. Pane Ebû Zer kin bira Eba Zer werê, ku Eba Zer tê huzûra Resûlê Ekrem, Pêxemberê Xwedê bi her di destê xwe yaxê Eba Zer digirê, wa carê şinda carê pêşda gêr dikê, dibê ya Eba Zer, Hîn bîna dewra cehaletê ji te tê. Te hîn kincê cehaletê li ser xwe re ma neşeqitandine. Yanî irqçilixê cehalet e. Kî irqçilixiyê bikê se bîna dewra cehaletê ji wî tê ye. Ê ew kesê dewrê cehaletê de jî ya şemîş bûn, ma dikê bi çi hawî, dikê çawa roja qiyametê derkevine ronahiyê. Xweda Ezze ve Celle me gişkiya ji tarîbûnê derxê ronahiyê înşellah. Yanî li bajarê Mekkê Ereb hene, hinek saf Ereb in, hinek jî paşê bûne Ereb e, qewmê Pêxemberê me eleyhî selatû weselam jî ê paşê bûnî Ereb e. Yanî li bajarê Mekkê nêzîke 10,000 nifûs heye, Resûlê Ekrem dikê ji wî qewmî re boyê pêxember e. Pekî li wê derê pûçilixi yanî çito hate avakirin, ew pûtana çito ketine Ke'bê? Te got wonkê nav pirs kin, te wonkê bêjin ku Seyda te got ku mesele van muşrîkana bi Xwedê jî îman dikin. Erê Xwedê îman dikin ama înancê wan ne înanca tewhîdê ye. Yanî tewhîd di navê cemaatê wan de tune. Erê Xwedê baweriyê dikin ama li ber Xwedê jî, li cem Xwedê jî, li dev Xwedê jî radibin vêca pûta çêdikin. Hinek pûta di mabeyna xwe û di mabeyna Rebbê alemê de dikine araci yanî araciya ji xwe re çêdikin semede wê jî em ji wan re dibêjin ku muşrîk. Yanî ew însanê li wê derê neyê dînsiz in. Dînekî wan hey li bajarê Medînê mes li bajarê Mekkê hem însanê li serê dînê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam însanê henîf hene hem jî muşrîk hene. Muşrîk ne însanê dînsiz in. Yanî ku em qala Ebû Cehîl dikin, Ebû Cehîl ne însanekî dînsiz e. Ebû Cehîl belkî ji me zêdetir jî îbadetê dike ama îbadetê Ebû Cehîl îbadeteke xelet e. Ebû Cehîl ji pûta re îbadetê dike. Îbadetê Ebû Cehîl e şaş e. Heger ji Rebbê alemê re îbadetê bikin nola wa însanê din e ku li serê dînê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam ew însanê henîf ku nola wan eşqê Xwedê di hindirî xak in ku nola wan îbadetê ji Rebbê alemê re bikin a ewayê baş e. Ama vana muşrîk in. Vana nola wa kesê henîf îbadetê ji Rebbê alemê re nakin, yanî li qarşiyê pûta jî hezkirinekê dikine nava dilê xwe. Pekî ê henîf çi dikin? Ê henîf Rebbê alemê re îbadetê dikin, li serê dînê Hezretî Îbrahîm eleyhî selam e sabît in, berî ku îslam werê, berî ku pêxemberê me Muhammed eleyhî selam biwê misilman, biwê pêxember, yanî berî ku îslamê wûnê, ew kesê li serê dînê Hezretî Îbrahîm e henîf, Ew ê wefat kirinî înşela ciyê wan cennet e. Çunkî ewana li serê dînê Hezretî Îbrahîm in, ewana henîf in. Ama cihê muşrîka cehennem e. Yanî muşrîk dikê herne cehennemê ye. Xweda Ezze ve Celle guna giya af dike ama heqê qulaw ew kesê ketnî nava şîrkê, ew kesê muşrîk Rebbê alemê guneyê wan af nake, ji wan re qapiyê afê tê girtin. Ew însanê li bajarê Mekkê neyê dînsiz in, ewanayê muşrîk in. Pekî ew pûtana çito çêbûn, ew sanemana, ew heykelana? Vana darine tîcaretê. Ku ji bajarê Mekkê derdikevin, mesela Qur'ana Pîroz ji me re qale tîcaretê wan dike. Li îlafî Qureyş, îlafîm rîhle teşşî taî we seyf dibêje, ewana derdikevine tîcaretê semede geçimê xwe û tîcaretê havînê û tîcaretê zivistanê. Ji bo tîcaretê ji bajarê Mekkê ku derdikevin, darin mesele Şamê, darin mesele Yêmenê, darine Hebeşîstanê. Li wê derê sê meha, çar meha, pênc meha dimînin, ewana bîre Ke'ebê dikin. Yanî însanê baş in, însanê henîf in. Yanî li serê dînê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam in, berî ku bûne muşrik. Bîre Ke'ebê dikin, eşqa Ke'bê dikeve hundirê wan, ku vedigerin bajarê xwe, divê ku em careke diçûne tîcaretê, em bîre Mekkê dikine, em bîre Ke'bê dikine, em kevirekî Ke'bê, em xilikekî Ke'bê, em tiştekî bi xwe re bûin, ku me bîre Ke'bê kir, em wî kervî derxin, bira ew eşqê di hundirî me de hinekî bişkê. Bira ew bêrîkirina me bira kêm biwê. Semede wê jî ku wextê derdikevine tîcaretê, kevirekî xwe radikin ji hinda Ke'bê, wî kevirî dikine heqîbê xwe, darine tîcaretê, mehekê du meha sê meha ku li wê derê dimînin, ji wa kevirana re mesele hurmetekê dikin. Paşê li wê derê hinek kevirê di hene mesele bajarê darine tîcaretê li Şamê mesele li dereke din hinek kevir diwinin, di wê va kevirana jî way xweşik in, wa şeklî xwe yê şeba in, Em va kevrana jî bûn têkine îçî Ke'bê. Em ji xwe re bûne wê derê, em ji xwe re bûne malê xwe. Yanî em deynine hindir malê xwe, wa kevrana jî bi xwe re tînin. Rokê ji yek jî ji wan navê xwe Amrê kurê Luhay ye. Ew jî darê bajarekî dûr semede tîcaretê, bajarê Xirîstiyanay. Dinêrê ku li wê derê mesele hîn pûtê Şebaw hene, pûtê Îsa eleyhîsselam hey, heykelê Hezretî Meryem hey. Ew jî heykelekî xwe ji wê derê radikê tînê, di wê maçira di îçî Ke'bê de ew kevirê şeklê xwe yê neyê bêlî, ew kevirê xar mar hene. Ez herim wa kevirana jê çekim, a binê re ava heykeleke pûteke, ez vî heykelî deynime hindir Ke'bê. Ew jî bi wê niyetê wî heykelî tînê bajarê Mekkê. Li Mekkê xirîstiyan tune ha. Got em di hindir Ke'bê ve dinêrin, mesela pûtê pûtê Îsa eleyhîsselam hey, heykelê Hezretî Meryemê hey, wekî din heykel hene, ama li bajarê Mekkê yek xirîstiyan tune. Xirîstiyan bes xirîstiyanek li bajarê Mekkê tune. Amr îbn Luhay yanî dikê navî wî jî tim xeraw were bêriyê me ra, çunku di riyê xerawiyê de wî jî riyeke mezin vekiriye. Ewa darê pûtekî mezin, pût heykelekî şebew tînê da tînê îçî Ke'bê, a ew însanê di pêva dinêrin di wê wî heykelekî şebew hanî, got em jî çûne tîcaretê, em jî heykelekî hîn ji wî heykelî şebewtir wûnin diwêjin, her kes gudarê got her kî gudarê tîcaretê li wê derê ji xwe re heykelekî tînê, wî heykelî da tînê di hindir Ke'bê. A werga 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 360 heykel dikevê hindir Ke'bê. Ew heykelî ku Amr îbn Luhay tînê navê xwe Hubel e, Hubel. Yanî Hubel îbranî ce dibêjin ku Habal. Habal mana xwe Reb dêmek e, Reb. Yanî Reb, yanî ji wî re dibêjin ku Reb. Wî Hubelî tînê datînê hindir Mekkê, li wê derê Reblixê Rebbê Alemê Ezze ve Celle dewre dişidikin, yanî haşa Xwedê datîne hêlekê, di mabeyna xwe û Xwedê de vê carê araciya çêdikin, şîrka çêdikin, Tewhîd ji ortê radiwê. Semede wê jî Xweda Ezze ve Celle wextê ku ayetê wehyê sifteh ji pêxemberê xwe Muhammed eleyhî selam re dişîrê, dibêjê ku Estaizu bîllah, Îqra bîsmî rabbikellezî xeleq, bîsmî rabbikellezî xeleq. Mesela negotiye bîsmîllahî Allahu xeleq, bi navê Allah yazike na, bi navê Rebbî xwe yazike. Reb yanî Reb. Çunki me gotiya mana Hubel, Habal ji Reb tê. Yanî Îhtîyaciya wa însana bi tewhîdê hey, îhtîyaciya wa însana bi yekitiya Rebbê alemê hey, yekbûna Rebbê alemê hey, semede wê jî ayetê li bajarê Mekkê nazîl bûnî, di wan de ekserî ciyê Allah yanî şûnê Allah, Xweda Ezze ve Celle di nav ayeta de kelîmê Rebb, Rebbul Alemîn qulemiş kiriye, parve kiriye. Semede wê jî mesele binêrin. Sûra sifteh nazîl bûyî, sûreyê mesela Fatîha, Elhamdulîllahî Rabbîl Alemîn dibêje Xweda Ezze ve Celle. E bêje ez hemd dikim ji Rebbê alemê re. Yanî Xweda Ezze ve Celle qale reblixî dike, Reb dibêje ez im, ez, xênceyî min Rebbê we tune ne. We 360 heykel ji xwe re kiriye Reb e, ewana ne Reb in. Rabbul Alemîn ez im dibêje Rebbê alemê. Semeda wê jî pêxemberê me Muhammed aleyhî selam dibêje La îlahe îllallah, Ez îman dikim bi Rebbê alemê bi îlahekî tenê ew jî îllallah Xweda Ezze ve Celle ye. Xeyncey Rebbê alemê ji bilê Rebbê alemê ez îlahlixiyê tu kesî qebûl nakim, ez ê heykela qebûl nakim. Yanî mesela dewra pêxemberê Xwedê va binêrin berî ku Resûlê Ekrem bûye pêxember, pêxemberê me Muhammed aleyhî selam li ser dînê Hezretî Îbrahîm e yanî Henîf e. Resûlê Ekrem qarişe heykelê wan nebîye. Yanî ewana ku kes dikê qarişe wan biwê, ji wan re dibêjin ku tu jî were heykelekî xwe deyne hundir Kabê. Ma çira tu qarişe heykelê me diwî? Ma ku tî hasûdî se tu jî were heykelekî xwe deyne. Pêxemberê me tevle heykelê wan nawê, ama kîca Xweda Ezze ve Celle wehyê ji pêxemberê me Muhammed aleyhî selam re dişînê, Resûlê Ekrem dibêjê ku mucadela min e ewil, mucadela min e tewre mezin bi va heykelana re ye. Ez dikê bi heykela re mucadelê bikim. Ez dikê bi pûta re mucadelê bikim. Ez dikê tewhîdê wûnime dibêjê pêxemberê Xwedê. Yanî berî giya de'wa tewhîdê kiriye. Tewhîd bi wa însana lazim e çunkî înanca tewhîdê ji nav wan xîlat bîye. Tewhîd ji nav wan rawî ye. Ji pêxemberê me re dibêjin ya Muhammed divê binêre me viqasa pût daniye virê ku heger derdê te pût e, heger tu dibêjî îlahekî min jî heye, rebbekî min jî heye, kerem ke dibêjin Muhammed tu jî wûne heykelekî xwe deyne hundir Kabê, heger ku me kesî ji heykelekî te re tiştek got, awê çaxê bi me re dawiyê bike. Resûlê Ekrem dibêje ku dawa min bi wa heykelê we giya re ye, ez dikê wana giya rojekê bişkînim. Ku Mekke tê fetihkirin, Pêxemberê Xwedê û Hezretî Elî xwe hildimalin, dikevine hundir Kabê, Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm, Bîsmîllahî Allahu Ekber, Heq hat, batil zaîl bû, batil ji yoqbûnê re, batil ji vendabûnê re mehkûm e dibêje Pêxemberê Xwedê. Wî balyozî da tînê serê wa heykelana wana parçe parçeyî dikê. Resûlê Ekrem mucadelê bi wana ra dikê. Mucadelê bi ehlaqî wan ra dikê. Mucadelê bi muşriklixî wa însanana ra dikê. Di dereke werga de, dereke ku yanî memleketekî ku însan ji pûta ra, ji heykela ra hurmetê dikin, îbadetê dikin, Heykela di mabênê xwe û Rebbê alemê de dikine araci, Xweda Ezze ve Celle pêxemberê xwe Muhammed aleyhî selam dikê ji welatekî werga re bişînê. Va mijara mey hîro, qoniya mey hîro hinekî qoniyeke yanî kûr bû yanî pir mijî şeba û nikamû baniya ser zimên ama siweda înşellah Xwedê nasîb kê windikê înşellah siweda şev jî saet deha yanzda windikê di youtubê de va vîdeona sêr bikin. Vêca em dikê behsa hatina pêxemberê xwe Muhammed aleyhî selam bikin. Yanî li vê derê qasî zimanê min ji hatî, qasî ilmê min gehîştekî, min ji we re qala bajarê Mekkê kir, Mekke bajarekî çito ye, çira Xweda Ezze ve Celle pêxember dikê biçînê bajarê Mekkê ye, yanî qonima bajarê Mekkê çi ye, qîmeta bajarê Mekkê çi ye, ehlaqê wa însana çi ye, ew însanna çi dikin, dînê wa însanna çi ye, min ji we re hîro qala wê kir, ama siwa û pêvetir, Ez dikê ji we re qala heyata Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem bikim. Got Xwedê nasîb kê, siwada em dikê qala Ebrehe bikin, qala hatina Pêxemberê me Muhammed, qala mewlûda Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem bikine înşellah. Rojîya we Remezanê mibarek bê. Xweda Ezze ve Celle înancê tewhîdê têkê heyata me, yanî tewhîd vay ez xêncey sîstemê Rebbê alemê ti sîstema qebûl nakim, ez bes sîstemê Rebbê alemê qebûl dikim. Yanî tewhîd tu dikê Xwedê qebûl bikî, xêncey Xwedê tu sîstema, tu beşerî sîstema tu dikê qebûl nekî. Yanî tu dikê nebîjî îşte hakîmiyet haşa ne ew Xwedê ye, Hakîmiyet a milet e, hakîmiyet a filên kes e, hakîmiyet a filan sîstemê ye. Na, hakîmiyet bê qeyd û bê şert a Rebbê alemê ye. Heger te va gotina got se înşallah tu xwedanê tewhîdê yî. Yanî tu dikê qebûl bikîye xwedanê hîkmetê, xwedanê hukum, xwedanê edaletê, xwedanê quwetê. Xwedanê qudretê Rebbê alemê Ezze ve Celle Ji bilî Rebbê alemê Ezze ve Celle ji quwet û qudretê tu kesî re tu dikê destê xwe girê nedî, tu dikê zanibî ku her quwet li hember quwetê Rebbê alemê aciz e. Xwedanê quwet û qudretê Rebbê alemê tu Rebbê alemê ye, tu dikê wehdaniyetê Rebbê alemê qebûl bikî. Sira ku tu li ser nimêr sekinî, tu dibêjî ya Elhamdulîllahî Rebbîl alemîn, Rebbê alemê tu ya Rebbî. Madem Rebbê alemê Rebbê madem Rebbê alemê Rebbul alemîn e, wê gavê ê dikê di alemê de şorê xwe yê derbas biwê, şorê xwe yê gêçerli, şorê xwe yê pera bikê, şorê ku dikê me girê bideyî, şora Rebbê alemê ye. Çimkî Xwedanê alemê Rebbê alemê ye. Xweda Ezze ve Celle me di riya xwe de meşandin bide. Rebbê alemê me di riya cennetê de meşandin bide. Xweda Ezze ve Celle rojiya me Remezanê mibarek bike. Bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enil hamdulillahi rabbil alemin. Riza elillah. El Fatiha.